نێچیروانی Tu nêçîrê bike tim li jorê çiya, tu şêran birîn ke di gel koviyan. Metirse ji xûnê, mebe diltenik. Bixûzî here yan li ser dest û zik. Dibî pehlewanek bi tirs û bi saw, li şêran dikî tim di nêçîr û raw. Ji xwarê dikarî herî ber bi jor, ji ber te bi rev dê biçin sed evor. Dibî xurtemêrek tu guh nadî xem, li ser xwe tu nahêlî zor û setem. Ew ê hînî nêçîrê dibî pehlewan, bi kêrî metê ew di rojên giran. Tu xwînê birêje mebêje guneh, ku çavek bi sed çav û destek bi deh. Mebe rêgir û ker dizê serçiya, xwe mespêre dijmin wekî reşmiya. Bibe xortekî serbilind û mezin, bi ristên xwebêjim ji bo te pesin. Tu nêçîrê bizanî gelek baş e ew, cihê pesn û fortan û şabaş e ew. Dema dijminê te ji ber te şikest, li her derdimênî perîşan û mest. Tu nêçîrê li wî tim dikarî bikî, li her cî dikarî şiyarî bikî. Serê dijminê xwe bixî teşqela, li min guh bidêre çi şêx û mela. Tu hînî şeran be ku nêçîr dikî, dibî dil ji hasin dema qêr dikî. Bibe xurtemêrek ji pola bî dil, mebe dewlemendek teres dil bikul. Tu xwînê birêje metirse tücar, bizane ku dijmin tenê koledar. Tu nêçîrê lêke bi roj û bi şev, divê rê destê xwe tev bidne hev. Ew ê ku welatê te girtî bi zor, wekî koledar e li jêr û li jor. Şerê wan xurtî bike gav û dem, ji ser xwe tu rake bi zorê setem. Tu nêçîrê bizane ji bona çiya? Ji bo pirsivik bî di cenga çiya.